Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hîjdehê meha Adarê ji sala 2019 roja Duşemê li gundê Xelîla li mizgeftê em vê dersa dixwînin ji sûretê Nîsa ayet 12. Sûretê Nîsa gotê de behsa pîreka dike. Loma navê vî sûretî bûye Nîsa. Ev di behsa evan ayeta di behsa mîrasê de ne. Yani wextê ku kî bimrê mîrasa wayê ya kur çiqasa a mêrik çiqasa a jinê çiqasa di behsa mîrasê de ye. Welekum ji we re heye gelî zilama, gelî mêra nisfu ma tereke ezwacukum nîvê malê ku jina we pey xwe re hiştibê. Yanî gava jina yekî ji we bimrê nîvê malê wê jinikê digihê mêrê wê. Welekum ji we mêra re heye nisfu ma tereke ezwacukum nîvê wî tiştê ku jina we di pey xwe de hiştibê. Kengî nîvê malê jinê digihê mêrê wê? Yanî jinik bimrê nîvê malê jinikê digihê mêrê wê. In lem yekun lehunne weledun eger ku ji wan jinika re zaro nebin. Ew zaro çi ji we çi ji hineke dî. Yanî gava pîrekek bimrê zaroyê wê pîrekê ku nebin. Ferq nake çi zaroyê ji wî çi jê ne yanî hêj zaroyê wî nînin. Ji vî mêrê jî nînin û ji mêrê berê belkî berê niha mêrekî xwe yê dî jî kiriya. Yanî zaroyê vê pîrekê ji binî nînin ne ji vî mêrê niha û ne ji mêrê beriya niha ku zaroyê wê nebin hingî nîvê mal digihê mêrik. Lê fe in kane eger ku hebe lehunne ji wan jinika re hebe weledun. Êdî zarwê jinikê hebin. Jinikek mir û zarwê wê jinê jî hebin. Heskê zarokê ji vî mêrî niha heskê ji mêrekî dî. Hingî gelî mêra felekumur-rubu'u çaryek ji were ya. Ji çara yek. Çaryeka malê jina te digihê te. Tamam. Jina yekî mir, zarokê wê jinikê hebin. Heskê ji vî mêrî, heskê ji mêrekî dî bê me ne tijê de. Hingî ji çara yek digihê de. Yani. Ew jî min ba'dî wesiyetin yusîne bîha ew deyne piştî wesiyeteke ku kirine yan piştî deynê ku kirine. Belê. Piştî vê wesiyetê. Fehmû? Em ê dersê dixwînin. Tamam tişna be. Min got ba me dersa Kur'anê jî em dixwînin ha. Tamam de tişna be. Tamam de tişna be. Tamam. Êdî kengî wê malê vê pîrekê were teqsîmkirin, Min ba'dî wesiyetin yusîne bîha, piştî wê wesiyeta ku pê wesiyet kiriya, ew deyn ya heger deynê wê pîrekê hebin, em ê ewil deyna bidin û wesiyet min kiribin ji xwe re em ê wesiyetê wê jî bidin. Ha piştî wesiyetê re piştî deyna re êdî em ê çi bikin? Malê wê li zarokê wê û li zilamê wê em ê bela kin. Êdî me got zarvê wê, êdî zarvê zarvê wê jî wilo ye. Yanî zarvê wê pîrekê nîn lê zarvê zarvê wê hebin, dîsa hingî û nîvê mal nagihê mêrê wê, çaryeka mal wê gihê mêrê wê. Ev heta niha got pîrek bimire û zilamê wê mabê. Naxwe pîrek bimire. Wê çiqas malê pîrekê bigihê mêrê wê, hemû nagihê mêrê wê. Heger xwedî zaro bê, zarwê wê hebin, wê çaryek gihê mêrê wê. Heger zarwê wê nebin, wê nîvê mal gihê mêrê wê. Êdî vê carê bo mêr bimrê û êdî jin bimênê. Çiqas malê mêrik wê gihê jinê. Êdî dibê welehunne ji van jinika re heya ey zewcatî. Teaddedna ewle heskê jineke wî hebe heskê do sê çar jinê wî hebin. Yanî zilamek mir. Jineke wî jî hebe û do sê çar jinê wî jî hebin, di pey xwe re jin hiştibin, er-rubu'u çaryeka malê mêr ji jinikê re ya. Ji malê mêr, mêrik mir. Ji çara yek, çaryeka malê wê yê wî mêrikî digihê jina wî. Jinek jî bê, em ê çaryekê bidinê da. Û do, sê, çar jin jî bin, em ê çaryekê bidin wî di wê li xwe leva bikin. Kengî In lem yekun lekum weledun eger ku zarwê we nebin. Yanî ey gelî mêra ku hûn mirin û zarwê we nebin, zilamek mir û zarwê wî zilamî nînin. Ne ji vê jinê û ne ji jine dî. Me ne yanî zarwê wî nebin. Hingî çaryeka malê wî mêrî digihê jinê wî. Lê fein kane lekum weledun lê eger ku zarwê we hebin. Ey mêrno, hûn mirin û zarwê we jî hebin, ji wana, ji van jinan yan jin nedî, jinê ku halê hazir di bin mehra wî de ne, yan ji van jinan yan ji jin newiyê ku ne di bin mehra wî de, jin newiyê dî hem mirina yan ne di bin mehra wî de ne wa berda bê, ema xwe zaro bê, hingî felehunne sumûno, ji wa pîrekara 81 heye, ji 81. Naxwe mêrik bimrê, zarwê wî nebe çaryek digihê jinê wî. Zaro hebe û bimrê 81 ji 81 wê bigihê jinê wî. Wî dî weke zarwe zarwê zarwê wî. Zarwê wî nînin dê zarwê zarwê wî hebin dîsa wê 81 bigihê jina. Yanî hiqûqê Îslamê ev e. Xuda wiha emir kiriye. Hudûd û qanûna Xwedê ev a. Em nikarin bêjin çima wextê ku jinik dimir nîvê mal digiha mêrik ku zarwê wî nebana. Lê çima ku mêr bimirê nîvê mal nagihê jinikê çaryek digihê jinikê wextê ku zarwê wî nebana. Ya Xuda aha no emir kiriye. Rebbê alemê ê ku ev zilamî jî çêkiriye ê ku ev pîrek jî çêkiriya Rebbê alemê Allah xwediyê wan wilo emir kiriye, wilo xwestiye. Em nikarin li ber emrê Xwedê rabin. Esil Xuda ye. Karîbû bê ji binî ez nadime mêrik. Karîbû bê ji binî behra jinikê nîna. Karîbû bê hemî ji mêr re. Karîbû bê hemî ji jinê re. Karî bê piçne ji wan re. Bide yekî xerîbê xerîb. Esil Xuda ye. Mal malê wî ya, ebd ebdê wî ya. Malê xwe bide kîjan ebdê xwe esil ew e yanî. Em nikarin li ber Xwedê rabin. Ha nayê qîmata qebûl neke. Li ber wî Xwedayê rabe ku dikaribê ji bin zebt û rebta wî baz bidê, li ber wî rabê mucadeleyê û herbê pê re bikê bike. Tu zirarê tê li xwe kê. Erê. Xwe Teala wê weke xwe kê, ne weke me kê. Xwe Teala di milkê xwe de ji me napirsê ka ez çilo bikim. Gelê ebdê min, Ez ê qanûneke halo, emrekî halo şêrim ka hûn dibê çi bi dilê we ye ne bi dilê we ye. Wê Xwedê weke xwe kê wê ne weke me kê. Lê we în kana raculun zilamek hebê yureso kelaleten waristiya wî werê kirin yanî ne zarwê wî hene û ne bavê wî heye. Yanî zilamek mir Î bê bavê wî jî ne hazir e û zarwê wî jî. Yek mir, ne bav heye û ne zarw hene. Yan pîrekek bimirê, ew îmraetun tureso kelale. Kelale, kelale ev e, go ne eslê wî hene ne fer'ê wî hene. Eslê wî jî nînin, fer'ê wî jî nînin. Pîrekek bimirê, ne bavê pîrekê heye û ne zarwê pîrekê hene. Û weleho û ji vî meyîtî re axûn birakek hebe ya xwehek hebe. Yanî ez mirim. Ne zarwê min hene û ne walid, bavê min heye. Bavê min jî ne Îsax e û zarwê min jî nînin û ez mirim. Lê birakê min ya xweheke min hebe ji dê, birakê min û xweheke min ji dê hebe, Hingî felîkulî wahîd min me suduso ji her wî birayê wî xwehî re birakê min heye û yan xweheke min em ê sudusê dine wa ji wî tiştê ku min pey xwe re hiştiya. Ez mirim, ne zarwê min hene û ne bavê min sax a. Hingî got birakê min û xweheke min e ji dê hebin wê şeşyeka malê min gihê wan a. Lê fên kanû ew xwe û bira zêdeyî yekê bin. Yanî du xwe, du bira hebin. Fehum şurekau fi silusî, awana em ê silusê bidine wan sêyek û şirîkê hebin di wê sêyekê de. Nêr û mê weke hebin. Yanî ez mirim, du xweyê min hene û du birayê min hene ji dê. Du xweyê min hene û du birayê min hene ajdê ne. Wê silûsa malê min bidine wana û ew xwe û bira weke hev wê mal li behr bikin. Ne ku ê bira du cara li wê ê xwe habê. Di vir de behra kurê û behra keçê wê weke hevdu bê. Ew jî kengî min ba'dî wesiyetin yûsî bîha ew deynin, piştî wê wesiyeta ku pê wesiyet bikin û piştî wî deynî, deynekî xeyre mudarrin, wesiyeteke ku ne bi zirarê bê, wesiyeta ku zerarê nedê warisa. Çawa? Mesela ez ê li ber mirinê mam. Ez ê malê xwe hinekî ez ê bêjim min ji min re bikine xêr. Heta çiqasî ez karim malê xwe bikime wesiyet ez bêjim min re bikine xêr, bidine camiyê, bidine ilmê, bidine xizmeta îslamê. Bi şertê ku ne zêdeyî silûsê bê. Yanî zêdeyî sêyek. Ji sê milyar e milyarek. Mesela sê milyarê min hebin. Milyarek ez karim bê bidine xêr di xêrê de. Lê ev her du milyarê dî heqê warisê min e. Nava ku zêdeyî sêyekê ez bikim çênabe. Erê tiştê zêdeyî sêyekê dimênê li ser izna waris e. Heger waris qebûl bikin izin bidin yê wî jî bikine xêr. Heger na wesiyet nakin. Min ba'di wasiyetin yusi biha ew deynin geyre mudarrin. Wasiyeten min Allahi. Ev Xwedê Teala şîretê li we dike. Ev şîreteke ji teref Xwedê ve. Yanî Xwedê hal û emir li we kiriye. Xwedê Teala e hal û emir kiriye ku hûn ê mal bi vî şiklê ku hûn gotiye hûn ê lê teqsîm bikin. Mal yek mir malê wî ne bi hawayê ku min ji we re gotî hûn bi şiklekî li gorî keyf û zewqa xwe hûn lev teqsîm bikin. Xwedê gotiye Behra mêrik nîvê mal e. Gava jina wî bimire û zarwê wê jinikê nebin, nîvê mal ji mêrik re ye. Hûn bêna welamê kêmtir bidinê de yan zêdetir bidinê de qîma Xwedê nayê. Heger zarwê wî hebin û jina wî bimire, jinik mir û zarwê wê jinikê hebin û bimire, hingî çaryeka malê jinikê digihê mêrê wê. Tu bêna wela qîma min û nayê, ez ê zêdetir bidimê ya kêmtir bidimê de. Îdî Xwedê qebûl nake. Te qanûna Xwedê, te hudûdê Xwedê, çizgiyê Xwedê, sînorê Xwedê te derbas kiriye. Lazim e bi hawayê ku Xwedê teqsîm kiriye em jî wilo mal teqsîm bikin. Wallahu elîmun helîmun. Xwedê Teala dizanê bi mexlûqatê xwe û ka kî çiqasî heq dike di vê behra mîrasê de û di hemû tiştî de Xwedê ji we çêtir zanê. Û Helîmûn bêhna Xwedê jî ferah a. Heger hûn di vir de hûn ne weke Xwedê bikin, hûn bêhna wela em weke Xwedê mal teqsîm nakin. Xwe Teala dibêje behra kurika dido ye a keçika yek a. Kurikek bi qasî du keçika ye. Tu bêhna wela ez ê wa weke hevdu lê kim. Bêhna Xwedê ferah a. Xwe Teala niha ezab nadê te lê wê bidê te bêhna ferah wê pîs bidê te. Li dinyayê jî û li axiretê jî. Lazim e tu ji qanûna Xwedê em dernekevin. Ha belkî qanûn ne din. Bêhna wela me behra kurk û keçika weke hevdu kir. Te herê qanûna Xwedê, qanûna Xwedê, mesela yek miriya, bavê wan mir, kur û keçek wî mane, dibê ka me hene şerîet. Ka me hene şerîetê, bila li gorî ku Xwedê û pêxember gotî malê bavê me li me teqsîm kir. Ê sê milyarê bav mane. Bav mir sê milyarî wî hene. Û ti kesî wî nîna ji xênî kurek û keçekê pê ve. Keçekî wî nîna. Ne dê û bavê wî hene, ne jina wî heye, ne birayê wî, ti kes nîne welhasil kurek û keçeke wî heye. Ev xûh û bira dibê kamê çine şerîet bila malê bavê me li me teqsîm kê. Kabê ma Xwedê pêxember çi gotiye? Ê ku hene şerîetê wê du behrê kurik bin, du milyar ji kurî re û milyarek ji keçê re. Keç bêje na wela qîma min nayê. Qîma min nayê. Ê em ê herne qanûneke dî. Ê qanûna dewletê dibêje çi? Dibê kurik û keçik weke hevdû. Milyarek û nîv ji kur re, milyarek û nîv ji keçê re. Ev keç go bêje na wela ez qîma xwe bibî hukmê Xwedê nayînim. Ez ê herim Qîma xwe bi qanûneke dî bênim, ew qanûn wê dê bêhtir heq didê min. Wê milyarek milyarek û nîvê bidê min, lê li vê dê milyareke tenê bidê min. Du behra dê birayê min behrekê didê min. Ez ê çima qanûneke dî ew her du ew qanûn me weke hevdu digirê, ew hingî bi qîma xwe bi hukmê Xwedê neanî, ew li ber hukmê Xwedê rabû, ew însan ne misliman e, kafir e. Yek ayeta Xwedê, yek hukmê Xwedê qebûl neke, hemû qanûnê Xwedê qebûl bike. Van ayetê Quranê hemûa qebûl bike lê yeke tenê qebûl neke, ew însan nabe Misliman. Li xweşiya wî werê li xweşiya wî newê lazim e jê re teslîm bibe. Û ji xwe gere li xweşiya wî jî herê. Yanî bê dilê xwe jî qebûl bike dîsa çênabe. Te dît ayeta Quranê Sûretê Nîsa dibêje çi? Fela, mesela Sûretê Nîsa ayet 65. Sûretê Nîsa ayet 65. Guhê xwe baş bidin da. Fela na. Xwe Teala red dike. Wa Rabbîka, ez sond dixwim bi Rabbê te ya Muhammed. Yanî Xwe Teala bi xwe sond dixwe. Bi zatê xwe sond dixwe. La yu'mînûne, ev însan îmanê nayênin. Îmana wan li cem min qebûl nabe. Çiqa îddîa bike jî bê ez mu'min im, ez ehlê îmanê me, ez bawermend im, Xwe Teala dibê avane îman nanîna, ez îmana wan qebûl nakim, di dawa xwe de narast in. Kengî bi şertê heta ku vî tiştê ku niha wê werê, heta ku vî tiştî pêk neyê îmana wan çênebe. Ew çi ya? Ya Muhammed! Heta yuhekkîmûke. Heta ku te bikine hekem, te bikine hakim, fîma şecere beynehum, di wê xir û cir û mucadela ku di nav wan de çêbûa. Di meselekê de ez û tu ketine qirka hev de. Min got ê min e, te got ê min e. Min got ez heqlî me, te got ez heqlî me. Weke niha min got xwe û bira, bavê wan miriya, xwe û bira ketine qirka hev de. Wî got mal em ê halo li behr kin, wî got behra min hilqase, wî got behra min hilqase. Îmana wa çênabî gerek û werin pêxember ji xwe re bikine hekem. Piştî qebûl bikin hakimtiya pêxember yanî îslamê. Êdî niha pêxember ne sax e, hedîsê wî, Qur'ana ku ji me re aniye di nav me de ye. Lazim e şertê ewil pêxember te bikine hekem ji xwe re. Sima piştî ku te kirine hekem jî la yecîdû fî enfusîhim. Gere di dilê xwe de nebînin haracen mimma qazeyte, ji hukm û qerara ku te dayî gere bêhna wan teng nebe, aciz nebin. Harac, bêhntengî, ve yusellîmû teslîmen û tam teslîm bibin. Yanî ev keçika ku hatî û birayê xwe ketine qirka hev de, bira dibê du milyar e min heyra û yeke te Îslam wiha dibêje, Ev keç heta newê hukmê Îslamê qebûl neke û piştî ku da jî heyra ha ji te re Îslam milyarekê behra bavê te didê te. Lazim e di dilê xwe de jî bêtengiyê nebînê. Ji vî hukmî vê qerarê aciz nebe. Gava aciz bibe jî ne bi dilê xwe qebûl bike dîsa çênabe. Lazim e bêtengî û aciziyê aciziyê jê neke û tam ji vî hukm û qerar û qanûna Xwedê re teslîm be. Êdî me ji bo ku behsa me niha behsa mîrasê ye, me li ser mîsalê me ornek û mînak anî. Êdî çi dibe bila bibe. Ez û tu ketine qirka hev de li ser erdekî, li ser dawekê, li ser meselekê. Kî dibe bila bibe. Wê Quranê û Îslamê, hedîsê pêxember û Quranê em ê bikine hekem nava xwe de. Bê di eleyê min de jî hukm bike û di eleyê te de jî hukm bike. Lazim em jê re teslîm bibin. Û di bêhna me jî ji vê qerara Îslamê, ji qanûna Îslamê gere teng nebe. Gava teng bibe jî ez dime te mesela em çûne şerîat, tu dibê ev telefon ya min e, ez dibê ya min e. Tu dibê ya min e, ez dibê na wele ya min e. Rabû şerîatê ji te re lê xist got ji te re. Rabû min da te, ez dime te lê bê dilê xwe dime te. Ez bi ez bi vî dielehiyê min de hukm da. Got wele tu neheqî gere dibê telefonê bidê hevalê xwe. Rabû min da te jî lê min bê dilê xwe da. Dîsa îmana min çênebû. Gereka ez bê piştî ku Îslamê qerar da ji hevalê min re gerek ez bidime te. Bi dilxweşî gerek ez bidime te. Gava ne bi dilxweşî ez bidim dîsa çênabe û tam gere teslîm bibe. Em çûn. Mezin va dibêje Tilke hududullahî Ev tişt hudud û sînorê Xuda ne, qanûnê Xudê ne. Ev tişta ku min gotî behra wî hilqase ya vî hilqase ya vî hilqasa. Avana sînorê Xwedê ne, qirmizî çizgî. Xetê sor in. Gere tu vê xetê derbas nekî. Tê di navbera dewleta de sinir heye, sînor heye, xet heye. Tu wê xetê derbas bikî. Te herê sînorê dewleta dî çi dikin wê avêjine te. Ne wilo wê te bikujin. Tu qanûna wî sînorê wî qirmizi çizgî, tapu, te derbas kir wê çi kin? Wê te ceza kin. Xuda jî dibêje avana hudûdê min in, avana şeraî û şerîet û qanûnê min in. Xwedê ev sînor ji ebdê xwe re danîna ev xît, ev xîşka hinê daniya deqine pê emel bikin û ji wan sînora derbas nebin. Wa men yutî'illâhe ve rasûlehu kesê ku biya Xwedê û Resûl bike di vî tiştê ku hukm kirî de, di hemû tişta de, yudxilhu cennatin tecrî min tehtihel enharu wê Xwedê wî têxê baxçene wilo ku di binê wan re çeng herikin û xalidîne fîha. Wê daîmî di wa ceneta de be. Ve zalike fewzul azîm, a xilasî û serfirazî û kar û qezenca mezin jî ev a. Lê we men yasîllaha ve resûlehu, lê kesê ku bêemriya Xwedê û Resûl bike, muxalefeta Xweda û Resûlê wî bike û hudûd û sînorê Xwedê derbas bike, wê Xwedê çi bike? Yudxilhu naran. Wê wî têxê agirekî cehnemê ku xalîden fîha daîmî tê de bê, we lehu ezabun û ji wî şexsî re heye ezabekî muhîn yanî ku wî rezîl bike, wî pês bike. A. Naxwe însanê ku qanûna Xwedê qebûl neke, qanûnê Xwedê binpê bike, qanûnê Xwedê biperçiqînê, bêemriya Xweda û Resûlê wî bike, bê wela ev hesabê min nayê. Heyra îçkîya heram e dibê li hesabê min nayê ya ma naxwaz îçkiyê nefiroşim, ez çê nekim, tîcareta wê nekim, naxwaz îdara xwe çi ne bikim. Heyra faîz heram e. Ev hudûdê sînorê Xwedê gotiye faîz têkilî wê nebin. Dibê na wela ez faîzê nekim naxwaz çi ne pera qezenç bikim. Heyra vî sinetê heram neka, vê gazînoyê neveka, vê duyên saloniyê neveka, vê kafeterya ku zilam û pîrek tê de Bi hev re diştexilin heramî û destdan û çepelî û fehşatiyê dikin, vê kafeteryayê neveka, ê bê mana xwe zîdara xwe bi çi bikim, ez perê xwe halo qezenc dikim. Heyran va cilê pîreka ê tazî ê rût nefiroşa, ê bê mana xwe nefiroşim ez îdara xwe çilo bikim. A tu bêemriya Xwedê dikî? Ê temam. Te bêemriya Xwedê kir, te sînorê Xwedê derbas kirin, ji te re agirekî ebedî heye û ezabekî pîs ji te re heye. Hudûdê Xwedê gere newne sînor. Hudûd ji bo çi têne çêkirin deqene tu wa derbas nekî. Çima wextê ku di dinyayê de em sînorê dewleta ku heme tê de ne. Dewleta ku tî lêyî, tu bi mêhvandarî jî çûbê dewletekê. Tu sînor û qanûn û yasayê wê dewletê tu biperçiqênî, tu muxalefet herê ew dewlet te ceza dike te ceza nake. Dike. Çima êdî bila Xwedê bo ceza neke. Tu dibê bila kes sînorê min derbas neke lê ez ê sînorê Xwedê derbas bikim. Bila kes bê emriya min neke. Bila kes qanûn û Quranê min binpê neke lê ez ê qanûn û Quranê Xwedê Teala binpê kim. Qîma Xwedê nayê. Di dinyayê de jî wê ezab bidê û li axirê de jî wê ezab bidê. Êdî Xweda me bigerênê ji ji wan kesê ku ji Xweda û Resûlê wî re îtaatkar û teslîm in. Me negerênê ji wayê ku bêemriya Xweda û Resûl dikin û hudûd û sînorê Xwedê diperçiqên û derbas dibin. Xwedê me negerênê ji wan e. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me ya herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.